Hevkarê me Nasir Elî berpirsê Ofîsa Rûdawê ya li Dihûkê niha li deriyê Sinûriyê Pêşabûr Sêmalka ye paweyeke rasterast zanyariyan dete me. Nasir rê bi hemû aliyan nayê dayîn yan jî hinek keys û haletên taybet hene ku hatin û çûn heye deriyê Sinûriyê Sêmalka Pêşabûr re û çi bandor li ser her du aliyan kiriye? Belê Şeyan, dergehê pêşiya bîrê ku yek ji wan dergehê nîvdewletî bûye di navbeyna hem Başûr Rojavayê Kurdistanê de weke tenfîzekê bûye bo Rojavayê Kurdistanê çunke gelek derwazeyê dijî hebûyne pêştir jî digel hem hikûmeta Iraqê yek jî hebûye digel Tirkiya lê gelek qaçax gelek zehmet bûye heta kel û pelên xwarinê yê pêtiviyên rojane yê tenduristî ku digehiştine Rojavayê Kurdistanê ew bûye ku Zanyariyê gelek taybet yanî sê çar roj em dîvçûnê se dikin bizanîn hokarê durist yê wê bûyerê çi bûye. Zanyarê ku ji berpirsên aliyên vî alî gehiştîne me ew bûyer ku ji 15 mehê yanî bûyer demjimêr 11 bû kumeka ciwana ku ji şeşê meha 10 were xîvetek çadirek ji aliyê dî ve hatiye vedan çend Yanî weke gerê li tate kirin goreyê zanyariya her rojê alîkarên gundekê dihatine wî dergehî di nava wê xîvetê de îstîhza yan jî xeber, civîn bi aliyên vî alî digotine ve geh ji bo wî radeyî yanî wana hîç bersivdaneka wî alî nedikir heta gehiştiye wê radê ku li 15 mehê li demjimêr 11 komeka ciwan e yanî goreyê ew zanyariyê yanî me wergirtî ji aliyê Her du aliya. Li aliyê dî ve ew ciwan nêzîkî 70 ciwana bûne, dîsan jî kesên ereb jî di nav de hebûyne. Êrişî vî alî hate kirin bi bera, kevir, bi weke da diyarkirin gel xweyî nabûn. Heta ku gehiştiye wî rade ku hêriş bihêtin yanî vî alî bihêta sotin yanî li gorey ew zaniyariya. Pişt ra jî her bi kevira bersiva wa hate dan turumbêla Bêjîn ya bergirî şaristanî li wê rê bû hewl da ku derbazî nava avahiyê bi komalgehê ya ya pêşiya bîrê nebin. Pişt ra jî heta demjimêr şeşê êvarê ew yanî kêşe her berdewam bû. Êdî bû yekem car e weke berpirsê li vî alî dene diyarkirin. Ji 2000 û yanî ji sala 1991 were dergeh hatibû vekirin heta 2000 û bêjîn 13 pişt ra heta Bêjîn 2003 pişt ra jî hatibû girtin, ji 2013 careka dî ev dergeh hatibû vekirin ve yekem heta nûke 100 cara ev dergeh hatiye girtin lê li gorey ew zanyariyê di berpirsê di vî alî de ne diyarkirin yekem car e bi biryara Başûrê Kurdistanê yan jî Hikûmeta Herêma Kurdistanê dergeh bi temamî tête girtin ku evê çendê jî karîgeriyeka mezin li ser hem jiyana xelkê Rojavayê Kurdistanê kiriye ku Bihayê kelûpela êkser ew bazirganên ku Rojavayê Kurdistanê bûn kelûpelên xwe kom kirîne. Bihayê kelûpela gelek giran bûye, xelk bêzar bûye. Ev dergehe ku yanî dergehek bû bo meremên nexweş, ev nexweşên ku Rojavayê Kurdistanê berdewam ew amîrên ku bo pişkinîna Covid 19 yanî serhemî yanî astê cuda cuda heta testên koronayê li destpêka yanî ew rewşa peyda bûye heta noke Bi rêka vî dergehî ji Başûrê Kurdistanê hatîne rewanekirin bo Rojavayê Kurdistanê û heta ku dîmayîk yanî xolek jî 15 mehê bû heta testên korona jî li vêrê tadine veguhastin bo wêrê ew nexweşên ku li vêrê bûn tadine veguhastin nêzîkî 100,000 kes ji xelkê Rojavayê Kurdistanê li penaber in li Başûrê Kurdistanê ew xelkê ku li derveyî welatî bi rêka Firokxana Nîvdewletî û dergehê Îbrahîm Xelîl tadine vêrê Hatin û çûna wî alî hat kirin. Yanî ev dergeh take rêkek bûye weke tenfîzek bo hatin û çûna her du aliya. Berpirsên wî alî dane diyarkirin ku dergeh ew daxwaza tate kirin ya ku weke ew dibêjin dayikên şehîda bûn ji aliyê dî ve daxwaza cenazeyên şehîda dikirin. Yanî weke ew dibêjin ku Zanyariyê li ber destê me hîç şehîdek li vî alî û li Başûrê Kurdistanê nîne heta ku ew daxwaze bête cêbecêkirin. Weke ew da diyarkirin ku çar ji wan yanî bêjîn gerîlayên PKK hatibûne burdimankirin, canê xwe ji dest dabûn. Ewana bêjîn êxist bûne ser vî alî yanî berpirsên vî alî. Ew kesê tînane wêrê li goreyê gotina wa her rojê li gundekê xelk îcbar kir tînane aliyê dî daxwaz lê tate kirin ku cenazeyê wan çar kesa radestî wana bikin. Demekê de ku me li hemî aliya pirsyar kiriye berpirsên vî alî yanî hîç şehîdek li cihekê nebûye heta radest bikin tinê weke fişarek bû êdî gehişte wî rade heta ku hêrişî vî alî hatiye kirin û weke. Zanyariyêt wan a niyaz ew bûn ku derbazî nava komalgehê bibin û ku ew daîrên fermiyê li wêrê hemî bêne sotin lê êdî bergirî li xwe hate kirin dergeh hatiye girtin. Sedema dergehê yan jî bêjin ew wextî ku tê de vekirin hêjta. Aha min vê diyayê pirsiyar hêjta bikim. Ev wez'a dê heta kengê berdewam bît? Yanî tiştek diyar e ka dê hête vekirin ji nêzîk an ne? Şeyan rojane xelkê vî alî yanî canê xwe ji dest dan hesken cenazê xwe benelayedî nexweşên yanî gelek rewşa wa xirab ku çareseriya wa Rojavayê Kurdistanê nebû vediguhastine vî ala tenanet hindek cara behs hate kirin ku li demjimêr çar derge hate girtin lê li demjimêr êkî şevê jî derge bo nexweşan bo kesên dî hatiye vekirin nêzîkî 40 Rêkxirawên nîvdewletî rojane yanî hatinûçûna vî aliyê kelûpel her tiştekî pêtivî li vî dergehê re derbas kirin. Nêzîkî sed kesa weke bazirganên li vêrê yên Başûrê Kurdistanê de hatinûçûn bazirganî dikirin bo aliyê dî ta neveguhastin. Eve hemî hatiye ragirtin. Yanî weke ziyan ber her du aliya lê ziyanên ku layê dî gelek cêwaztir in yê ji vî alî. Weke zanyariyê li ber destê me 80 heta 85 sadê sercem ew kelûpelên xwarinê, kelûpelên çandinê, kelûpelên pizîşkî bi rêka vî dergehê derbas bûn. Ema reng e kêmtir ji 5 sadê jî karîgeriya ku ew bêjîn ya baceya tate wergirtin ew ew faydê ku wek Hikûmeta Herêma Kurdistanê li vî dergehê dikir, faydê wê gelek kêmtir bû ya ku xelkê Rojavayê Kurdistanê dikir. Lewra jî weke karvedanek ku bû demekê nediyar tête pêşbînîkirin renge hêşta jî mabîtin heyvek du heyv yanî derbas bibin êk ji daxwaza yanî merc nînin ka dê Kengê hête vekirin lê me pisyar kiriye heta noke ser astê layê dî çunke ji ber wê yanî ew teserûfa hatiye kirin hêşta hîç berpirsekê aliyê dî bi fermî daxwaza vekirina dergehî nekiriye bi tenê bi rêka kongirekê rojnamevanî daxwaz kiriye ku ewana berpirsên vî alî tometbar kirîne ku dergeh ji layê bijîn Herêma Kurdistanê ve hatiye girtin lê rast e weke berpirsên vî alî jî dene diyarkirin heta nûke sed cara hatiye girtin lê hemî carên dî ji aliyê aliyê dî bû. Ev care yekem car e ku dergeh ji vî alî ve hatiye qepatkirin lewra jî heta ku ew ji alî danpêdanê neken û karvedanê yan jî bêjin bûyerên wekî vî rengî ku hêrişkirina ser dergehê û xeber û civîn gotin nehêne ragirtin Êdî ev dergehe nahête vekirin û biryar jî nîne yanî têd nahête çaverêkirin demekî kurt da bête vekirin. Lê we ewa heyî ku ziyaneka mezin ber xelkê Rojavayê Kurdistanê keftiye ji aliyê dî û xelkê yanî Rojavayê Kurdistanê ew ê penaber li vêrê ne, li Hewlêrê ne, ew ên ku li welatên dî bûn ku bi rêka Herêma Kurdistanê tatin derbas bûn her dîsan jî ew rêkxirawên nîvdewletî ku 40 rêkxiraw bûn berdewam harîkarî digihanê karîgerî li va hemiya bûye ve. Û dîsan jî weke ew dene diyar kirin ku sedemê reîsî ew bûyne, yanî gelek vana tehemil kiriye ji meha deh, şeşê meha deh heta noke berdewam yanî bêjîn bêrêzî beramber vî alî hatiye gotin, civîn, xeber, axiftinê kirêt hatîne gotin lê dîsa jî nehat bû wî radeyê heta ku ew roja bûyer çêbûy êdî derge bi temamî sed sedê hatiye girtin. Nasir te zanyarî hene li ser tevgera hevpeymaniya nêvdewletî jî di navbera Başûr Rojavayê Kurdistanê de bi tenê bi wan heye. Eger te bi kurtî ji min re gotba nûke hereka wan heye yan ne? Belê şeyan ji 2014 were ew yanî harîkariyên serbazî yên ku hêzên hevpeyman li Rojavayê Kurdistanê de êk ji wan yanî dergehan jî ev dergehe bûye. Lewra jî Yanî heta ku vê gavê jî weke zanyariyê li ber destê me tenê ku ya ku rê pê hatiye dan ew e, yanî hêzên hevpeymanan e hatin û çûna we asayî ye yan jî ew kel û pelên wan yên pêtivî renge bi rêka vî dergehî bigihin. Ema weka dî hîç yanî nexweşî û hîç bo hîç meremeka dî dergeh nahête vekirin bi sed sedê hatiye girtin ji aliyê Başûrê Kurdistanî wekê we jî da diyarkirin û ber bersiyê wan a ku Rojhilayê we bi xwe ve dergeh hatiye girtin û û heta wextekê nediyar jî renge jî heyv derbas bibin heta ev dergehe tête vekirin lê dîsa jî divêtin li aliyê dî bi fermî danpêdanê bikin û û bêjin ew yanî kiryarên wekî vê carê dubare nebine ve ev e ew merce yê ku ew zanyarî li ber destê me heta ku dubare bête vekirin. Nasir, gelek spas bo zanyariyên te, tu ji deriyê Sinûriyê Pêşabîrê li Dihûkê li gel me bûyî. Spas.